Carekî din dewleta Tirka dagirker erebeyên sivîla ê ku li serê bendava Tişrînê hedef girt û bombabaran kir. Di encama vî bombabaranê wek hûn dibînin keliyên yekemîn a encama bombabarana dewleta Tirk Dimenên rasta rast ji bendava Tişrînê. Carekî din dewleta Tirka dagirker erebeyên sivîla ê ku li serê bendava Tişrînê hedef girt û bombabaran kir. Di encama vî bombabaranê wek Derdora bendava Tişrîn bi avahekî dijwar bombabaran dibe. Ev dimenên rasta rastin. Nihat pak keliyan de bala prens şer bi dijwarî derdora bendava Tişrîn bombabaran dike. Jibes bede bala prens şer nehatine rawastandin. Ev dimenên rasta rastin. Kubane, Beji, Berkhadana Kubane, Beji, Berkhadana Kubane, Beji, Berkhadana Kasede, Beji, Berkhadana Kasede. Nov millet xist ana Bilal'in heyecan. Bilal'in beklibe. Bilal'in heyecan. Derdora bendava bombabaran dibe. دست بگیرین تماشاوری المدوی کلی دکاره کدوم بالا فرا شریعت اگه کرد کاروان کدوم دباسی بندام بگونه تا کنو بعد دکن جاری که نه افکاران هات مدت کردن و جاری که دنیا دنیا بس دیگه کد بندام بده جی خاطر دیگه ابویار شیکمی کل بده نوبت دیگه افکاران کد دباسی جاری که نه افکاران گویا هات هدف کرد Carekî din dewleta Tirka dagirker erebeyên sivîla ê ku li serê bendava Tişrînê hedef girt û bombabaran kir. Di encama vî bombabaranê wek hûn dibînin keliyên yekemîn a encama bombabarana dewleta Tirk Dimenên rasta rast ji bendava Tişrînê. Carekî din dewleta Tirka dagirker erebeyên sivîla ê ku li serê bendava Tişrînê hedef girt û bombabaran kir. Di encama vî bombabaranê wek hûn dibînin keliyên yekemîn a encama bombabarana dewleta Tirk Dimenên rasta rast ji bendava Tişrînê. Bilal'in heyecan. Baba yeki dijwar bala prens şer bendava